Selam aleykum. Aleyküm selam. Ha sıbhê çi dikî te daye? Çi da wan? İhtirama xwe bigire. Çi hizir dikî? Ha? Divê mirov xwe li we bisteh nekir. Ê çonkî ve mîradê. Çonkî ve bira. Ezmana xwe bike devê xwe da. Wê hinde qesat kî mirov. Hele wî çavê min tu xeletê gerçi qisî edî ge bira qisî edî. Hizirek xelet ji xwe dikir. Tu yê nav alemê de mirovê dişkênî. Oo baba vî kir dawet Xwedê wekîle. Ne ne çavê maşin dê nîne min gote te yani evroke te da dengê xwe evroke dengan e maqsadê min ev e. Ma baş bî te îtîraf kirî ewilî. Evroke çûyî dengdanê te dengê xwe da? Eee çawa min dengê xwe neda bira min dengê xwe da partiyê. Gel la bijî. Bira wisa bawer ke nûke berî yeke dît bîrî bî got te da ne wek te got tu însanekî têgehiştî mirov zanit tu wê xwendewarî. Çavê min bira ma ne zîzan tu hemî kes neşiwek bî. Bira ma. Dengê te têgehiştî min. Bawer ke çi nemayin kela xiyabetê vê bes hema.